Êrîşa hovane ya dewleta dagîrker dewleta Tirk li ser miletê me yê Rojava ew miletê penaber miletê nazik em şermezar kî û em dawa li rêxistinên mafê mirofa rêxistina UN munezematê mafê mirofa kin ku vî şerî li ser miletê me biseknînin. Dijminê me Tirk û ya wên çetê were derbazê Rojava bî em hatînî dengê xwe bigihînin alemên em bêjî alemê arîkar bû me re vê êrîşê bisekinin ser miletê me Rojava de. Em berê de zanî û dewleta Tirk armancê wê henin rema hatiye rewşa Rojava têk bidin. Armanca wê herî mezin ew e çi kiyanekî Kurdî kî derê bû naxwaze tu kiyanê Kurdî çêbû. Em hêvî kî dewletê mintehidekî hêviya me ew e ji pê me re bitin me ji bin vê zulmin zorê derînê Kurd hemî ji bo yek destê xwe bidin yek. Em dixwazin ino Kurd hemû ji vê tecrûbê ino destê xwe bidine hevdu bibine yek deqene dijmin bişkînin. Dawê ji xwe me alemê dikim ku me bînin û alîkariya me bikin ji ber alem dimrê xelkê ê bê guneh têne kuştin malê wan xira dikin. Em me Kurd me tiştek nekirî heta ev qad tişt were bi serê me. Em dawa hemû ji alemê dikin, hemû dewlet, hemû munezemat ku werin vî halê min Kurda bibînin.